Ji bo parastina jîngehê ji dûman û qirêjiyê û bi hatina cejna Newrozê re, Komeleya Keziyên Kesk bi hevkariya Şaredariya Gela Qamişlo kampanyek komkirina dûlaban da destpêkirin. Ji bo rêgiriya li ber şewitandina dûlaban di şeva Newrozê de, Komeleya Keziyên Kesk bi hevkariya Şaredariya Qamişlo dûlab û paşmayên wan kom dikin û li cihên taybet bi cih dikin. Duh jî kampanya li taxa Hlêliyê birêve çû û 40 dûlab hatin komkirin. Rêveberê Komeleya Keziyên Kesk Zîwer Şêxo behsa rêveçûna hemleyê dike. Nû li nas kiriye ku şeva Newrozê gerek bi dûlaba be. Me bi ware nîqaş kir, xortê têgihiştîne xwendekarên, xortê nûhatîne welatparêzin. Dema me ji war got ev ne baş e, ji bo jîngehê ne baş e, ji bo tenduristiya insana ne baş e. Qane bûn gotin em va dûlaba didine şaredarî, ev jî ereba şaredariya bajarê Qamişlo ye. Me tensîq pê re kir, hatin raştinê de wê bibin cihekî taybet deynin. Û me soz war daye wê mûma û weke gotî bi kîsê kesk û sor û zer û hinek text wê kom bikin, wê agirekî biçûçik ji şeva Newrozê, şeleya Newrozê jî wê pê bixin. Bi rastî 40 dûlab nizanim li vê taxê pê ketibane wî wî çiqas ne baş baş xelkê vê herêmê re bi rastî bi gelkî ne baş bû. Ez wê baweriyê me de me bi sedê xorta gênca weke Hesen û Diyar û Elî wanakê hene ez bangewazî dikim Dirya Rojava TV re ku her kes va dûlaba belediyê re biştexile. Ji xwe niha reqemên belediyê jî em ê bidine wê li ser ekranê derkevin ku bi wara biştexilin va dûlaba bidine belediyê. Ji bo hemleyê me ji par û pêrar me zehmetî gelek kişandin di aliyê pêxistina dûlaba de me dît tiştekî ne şaristaniyê ne xwezayî ye. Ji bo vê yekê me îsal ji destpêkê bangewazî ji aliyê xwendekarê Komîteya Ekolojî ya dibistana ve derket weke keziyê kesk jî em bûne arîkar.